Naskirina xwe, danasiya xwe bi zimanê Tirkî bêjim. Ben kainat aleminin, yer kuresinin, Asya kıtasının, Türkiye ülkesinin, Güneydoğu Anadolu bölgesinin, Diyarbakır ilinin Silvan ilçesinin Hacı Çerkez köyünün Şikefta Guro Üniversitesi öğretim üyelerinden hukuk profesörü Abdülhadi Kocu. Ez ê gaziya welat dest pê bikim bêjim, Ey welatê serbilind, dayika min î şîrîn welat, çem û kanî, mêrg û çîmen, gaziya wan ey welat. Dijmina kir perçe perçe dayika min erdê welat, çem û kanî, mêrg û çîmen, gaziya wan ey welat. Vî welatê serbil vî welatê serbilind kanê însan ka edalet kana mafê li welat. Em dixwazin zilmê rakin ji nava însanê welat. Dîroka Kurd pir qedîm e, di mezra botan da welat bûye şahîd, bûye qoçan, deşt û çiyayê welat. Xwendiyê tarîxê gotin, Xelîfê erdê welat ji Nûh û vir da Kurd û Kurmanc in li ser xaka welat. Lê belê van welatê me Ewropa û Amerîka îşxal kirine, di îşxala wan da ez ê yekî bêjim, Evet. Ne Avrupa û ne ABD ne yar in belkî exyar in. Dimijin ew li însanan ne derman in temam jar in. Dikin zilmê li bin desta dixwin serwet û xûnxwar in. Xebat a we, xwarin a me di cîhan da serok dar in. Çep û rastê dinê îro di pişt dîwarê zilmê da Yekin her du dimijin ew di damarê heyatê de. Amerîka tevî Îngilîz di Rojhilata Navîn de dirêjin xûna mezlûma şiyar bin em di vê rê de bûne simsarê wana, Îsraîl û qereqola din faşîstê bê nîkah in, ew bûne neyarê gelê min, yekîtiya gelê mezin bi hîla wan pelişandin, nezan e û xizan e gel. Ji mafê wan daweşandin. Ev di dergiya Mizgînê de 18 meh me nivisandiye tekrar ez ji Farqînê dest pê kim. Hadiyê Sîlwan, werîne destan, zikrê we yê heq basa Kurdistan. Erdê Kurdistan tev gul û bûstan, sor bû bi xûna şehîd û dostan. Pêşiya Îsa bi çend hezaran, li van welata bi dost û yaran, ji însana ra xwedanê karan, Wekî bihara bi pêt û baran. Ê kurd tev bira bûn yeqîn bizanin Hakimê dunya qê û nizanin Torinê wan a em ê viran in em ê cahil in temam nezan in Xaliqê alem li ser vî erdî bi Îbrahîm ra bi lehecê kurdî xeberê daye ji ehlê erdê pêşî zimanan zimanê kurdî Ema şêx û mela ne temam bela ne ji xapandina me ra fîda ne. Xwarina malê me ra zanan e, korin birader ehlê zeman e. Ê bi eql û zanîn werin kerem kin, neyarê welat werin hû gem kin, jev û hiz kin, gazî Xwedê kin, dora we ye aşûweyn û hû lê kin. Zimanê kurdî zimanekî xweş, erê birader ew e gula geş, hûn pê xeber din werin hû pênşeş, xewa me dî ye çiye roa reş. Ê derdê zimane me pir kişandî, Cîger qelaştî xwêlê reşandî, birînê borî teva rişandî, xîzar û birrek nîvda kişandî. Were bibe mêr, rûvîne bûn şêr, şerme û rûnin, şerme û rûnin, win top bikin nizam çik, xelqe li hewa mebe kerê nêr, mebe kerê nêr, mebe kerê nêr. Gel av daye bi xûnê, guliyê wê hêşîn e. Em bênav û nasname mane evan nejîne. Azadî û serbestî bi yekîtî û evîn e. Ez wa spas dikim. Mala we jî ava. Bes bû min got Seyda bêedebî kir erê.